Di dema derbasbûyî de serkêşên dewleta Tirk îtiraf kirin ku ew zorê li hikûmeta Baxda û PDK dikin ku şertên peymana neyê cotmehê ya di derheqê Şengalê de pêk bînin. Di peymanê de tê gotin ku divê asayişa Êzidxan çekên xwe deyne û dawî xebatên xwe yên li parastina gelê herêmê bîne. Her wiha li gorî peymanê divê saziyên Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şengalê jî xebatên xwe yên rêxistinkirinna gel bi dawî bike û divê saziyên di bin rêveberiya meclisê de ne dewrî hikûmeta Baxdayê bên kirin. Bêguman ev zext û zordariya dewleta Tirk rasterast destwerdana li karê navxweyî yê Iraqê ye. Di qada navneteweyî de ev sûce. Peymana neyê cotmeyê bi vî awayî hat rojevê. Li gor peymanê PDK wê ji nû ve têkeve Şengalê û mîna berê li herêmê serweriya xwe bidomîne. Ji bo ku dewleta Tirk bigihêje xewn û xeyalên xwe yên sînorê mîsakî millî dagirkirina Şengalê ji bo wê awantajek mezin e. Ji bo ev plan pêk were û di qada navneteweyî de li dijî bertek û nerazîbûnan neyê jî pêdivî bi hikûmeta Iraqê hat dîtin. Bêguman hikûmeta Baxdayê ya li ser dengên şikestê hatiye avakirin jî ji bo temenê xwe dirêj bike ji neçarî be jî tevlî vê planê bûye. Divê em vê zanibin ku êdî gelê Şengalê bi xwe dikare biryara xwe bide. Piştî êrişên Daişê yên di sê tebaxa 2014 de û şûn ve gelê Şengalê rêxistindirina xwe xurt kir. Ev civaka qedîm a bi dehan salan ji hemû pêdiviyên civakî bêpar hatiye hiştin, êdî bi ked û îradeya xwe ji bo pêşerojek azad tê dikoşe. Êdî di wê zanebûn û girîngiya rêxistinbûna civakê de ye. Ez bawerim ku berxwedana îroyîn ya xelkê Şengalê endama rêveberiya Weqfa Jinên Şengalê Ferîde Şengalî pênasê kiriye. Ferîde Şengalî dibêje, Iraqê got em ê we biparêzin lê wan em bi komkujiyan re rûbirû hiştin. PDK got em ê we biparêzin lê dema Daeş hat reviya û em bi hovîtiyê re rûbirû hiştin. Lê PKK hat em fêrî xwe parastinê û xwe rêxistinê kirin. Tişta ku dewletên mêtînger herî zêde jê ditirsin jî ew e xwe parastin û xwe rêxistin kirin. Têgaha bingehîn a êrişên li ser Şengalê ev e. Li gorî hêzên mêtînger û hevkar mafê civaka Êzidî nîne ku xwe birêxistin bike û biparêze. Tirsa wan ev e ji bo îradeya ku li ser vî esasî bi pêş dikeve û mezin dibe têk bibin destane heb.